بارزانی جارێکە دن دڕێیا پەیامەکێڤە پرسە ئەنجامدانە ڕیفراندۆمی خستە ناف کۆڕەپانە سیاسیە هەرێما کوردستانێدا و داخواز ji aliyê siyasî kir civîneke taybet encam bidin lê aliyên siyasî bi vê awayî bersiva peyama Barzanî dan. Şoreş Hacî peyvdarê tevgera goran ji NRT re ragihand serkirdayetiya havbeş awan û yekîtiya niştîmanî dê bi hev re bersiva banga Barzanî bidin. Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê jî di dawî civîna mekteba siyasiya xwe de derbarê peyama Barzanî diyar kir. Yekîtî tekeziyê li ser biryarên xwe yên berê dika ku referandûm mafê dîmokrasiyê gelê Başûrê Kurdistanê ye lê divê rewşa siyasiya Iraqê û navçeyê Kurdistanê ji bo ku referandûm komdengiya gel û aliyan lê ser bê yekîtî biryara berpirsane dida. Lê li gorî zanyariyên NRT yekîtî derbarê daxwaziya Barzanî di wê baweriyê de ye gav ji bo referandûmê asayîkirina rewşa siyasiya herêmê ye û gava piştre civîne digel Bexdad da. Derbarê helwesta yekgirtû jî li ser peyama Barzanî, Selahedîn Behadîn emîndarê giştî li konferanseka rojnamevanî de lê bajarê Duhokê got divê berî civîna aliyên siyasî li hevî derkeva û zemînsaziyek bêdabîn kirin. Wek Selahedîn dibêje pêdiviye destpêkê hewla bi dest anîna li heviyê bidin piştre gavên din wek referandûmê û serbixweyê bavêjin. هەوڵی ئاشتەوایی بدەین ئینجا بچین بۆ هەموو هەنگاوەکانی تری پێویست کە بریتیە لە ڕیفراندۆم بریتیە لە سەربەخۆیی بریتیە لە مامەڵە لەگەڵ تەحەدیات. دەربارەی هەلوێستا کۆمەڵە ئیسلامی ژی محەممەد حەکیم کارگەری جڤاتە سیاسیە کۆمەڵە ئیسلیمیە کوردستانی ڕاگەاند ئەگەر بەرسا ڕیفراندۆمی سەربەخۆیە گشتی بە و کۆمدەنگیە ئالیان بوە وی وەختی پێدویە بەرزانی دەست پێشخەریە بکە و داویە بوێ ڕەوشا سیاسیە نەها بێنێ و پەرلەمان بکەوێ کار و ئاریشە بێنە چارەسەرکردن. بەرزانی گۆژێ 19 تەبەغا ساڵات دەرباز بوویڤە نەرینن جودا لێسەر پۆستەوی هەنا لداوی پەیاما خۆدە دە 23 حزێرانێ دەگوت تا ئارمانجەک ji mafê çarenivîs û serbixweyê girngtir niye çê nabe ew pirs bibe qurbaniya havrekiyên siyasiyên navxwe û daxwaz ji aliyan kir bi zûtirîn dem li ser vê pirsê kom bibin. Di persiva peyama Barzanî de derdikeva goran û yekîtî û yekgirtî û kۆmەڵa Îslamî jî rej din li ser helwêsta xwe ya berê daxwaz dikin berî hemû babet û pirsan pêdiviya rewşa niha vegere wek berê û parleman bikeve kar da.